Stranbêj Hejar Dûkî li Swîdê ev rike jî mêvanê li Vîn TV destpêkê bi xêratina te dike. Gelek memnûn, spas, ser sera ser çawa. Hejar merema te bo Vîn TV seredana te. Seredan bû, me viyayê ku tu bibînîn û biraderê min in yê Vîn TV û mala me hunermenda ye û cihê dilxweşiye bên silavekê li hevalat xwe bikeyn û biraderê xwe bikeyn û belkî jî hindek şolet hunerî pêk bê. Çi proje destê te dane? Hala hazir du stran kinet tomarê da wekû şûlê xilas bû heta hedekî yanî êl stûdyoya deng û reng ser mecalêk mînitin eger çi bitin belkî em zîtirîn dem xilas kên û dest şûlê xwe yê klîpê bikin. Hejar tu li Swîdê û tu li Dihokê şû dikî tu çawa diçê? Xwedê hunermend hema her cihekî vî şê şûl ketin. Swêdê mala min a li wêrê ez li wêrê dijîm. Dihok jî dilê min e. Îca ez tême vêrê şûle dixwe li vêrê belava dikem û ez bo xelkê xwe şûl dikem û îşte min xwe akincî nekiriye li Dihokê. Eger min jî lê zêtirîn wexte jî wekî gelek hevalatê dî bi zivirme welatê xwe li Dihoka rengîn bijîm. Hejar em dizivirîne klîpên te dibêjin du klîp yan sê te li Swîdê dirust kirîne û klîpek du jî te li vêrê dirust kirîne. Çi cêwazî hebû? Wekû cewazî ev çawa bite şerehkem yanî Swêd bû me şûl wekû quality baş bûye çi îşkal tê de nebûne. Nefsê kamîre vêrê jî bûye bes wêrê cew paqijtir e ronahî pitir heye. Bi te bêjim gelek kar baştir tête kirin bo min bi xwe û wekû tescîlatê dengî jî tişt wisa her dihok e. Klîpê meselen em bo mesaîlê min rexne kayê meselen em dibêjin Kurdistanê me Me'ed Finûn Cemîl hey Cemaetê tiyatroyê heyn ev çendîn sal e xurtê me gencê me li wêrê yê dersê dixînin yê şanoyê heta nike meselen kiçeka Dihokê an kiçeka Behdîna klîpekê de beşdar nebûye. Li wêrê kiçet her jî kiçê deybaban e kiçet şerîfan e heş hunerî dikin û di hunerî de Yani beşdar dibin harîkariya me dikin xizmeta hunerê Kurdî dikin. Cewazî ev e yani li vêrê em mecbûrîn xwe pêwîstê hindek ne hindek ne Kurd dikin bes li wêrê Kurd gel me wekî xwişk û bira di klîpê me de beşdar in û û çi xeletiyek jî li vê çendinî ne û hunerê xwe dikin. Ferqiyek êk ji ev e. Yani Wezareta Rewşenbîrê ez bînim vê ev tiştê gelek bi giringî girtiba û deybavê di van piçoka ra yan bila nefrekene vê beşet hunerî peymangehê yan jî heger peymangehek heye bila ew ê çine peymangehê bizanin ka bo çi çin şûret wisa de berdewam bin ev televizyoneka Vîn TV an her televizyoneka dî yê hunerî yê hindêne da xizmeta hunerê vî miletî bête kirin. Boçî yê me hemî gavê dê eyb bitin û huner dê qubhet bitin nav me de. Yani ez vê cewaziyê dibînim ku ez hez kem yani ev tişte nemîne da ez jî şêm şûlê xwe li vêrê bikim. Wekî hemî kesê dî. Bes ez hez kem hunerê min de beşdaret min hemî Kurd bin. Boçî hejar hemî dema klîpê xwe de komê dikit kap kartîn eger çi ne? Wala klîp wisa dixwazîtin. Klîpek me du klîpê tên komet kiçka tê danînin tekê kiçka tê da. Ekmelli, ekmelli, taynımın ekmelli. Hay ekmelli, ekmelli, taynımın ekmelli. Ekmelli yarı cudun, bağ kebudun. Ekmelli yarı cudun, bağ kebudun. Bes tiştekî can e jî afreta Kurd jî vê dibête pêş û afret jî dewrê xwe dibînitin. Rastî berî ez strana xwe ya Nînîcan bînme xarê û ey dilberê ev heqîqetek e. Min ewil Tirkî çêkirin. Mirov nizand ku navê da bêjit an nebêjitin bes hema ez ê bêjim yekî ji wan hîlel min kirin, parêt min xwarin, stranêt min seqet kirin. Hejar te got ez nike karê du stran dikim defî metalî. Ev strane di kengî yêne klîp kirin? Ewil em dê stranê yek ya xilas bûy. Bes vê ez bême def Vîn TV bi xwe em çêkirin nexarê. Aya ke dişên klîpê li vêrê çêkeyn Vîn TV hazir e. Em ew riniştinekê dikin ser vê klîpê axaftinekê dikin eger em pêk hatîn û dilê wan hebû îhtîmal tene min vêrê çêkên zêtirîn dem. Bes ew em vê strana xilas bibîn. Yani ke got Îmat Elî hevalê te ye an ew dî Îmat Elî jî heval e jî bes yani hêvîdar em stûdyoya dengoreng jî em şolê xwe piçekî zî xilas keyn. Ama bes ev çende ye û çi tiştekî dîtir nîne. Te behsê her du strana kir me nezanî peyv û awazê di van stranayê kî ne. Yê hêja mamê min Edîp Çelkî ne. Edîp Çelkî yekî ji nêzîktirîn kesê me ye jî yanî navbeyna min û wî ku mamekî ye bo min wekî aîlekî ne em. Her du stran wekû awa wekû peyv yê kak Edîp Çelkî ne û wekû yek folklore wekû strana Hecrokê ji menteqa Urmiyê ye menteqa Îranê Kurdê Îranê hesab dike rojhelatê cara pêşin stran ya wan heye strana Hecrokê û dîfra strana Nazliyarê ku ji awaza Mîhat Elî ye wekû dî jî hema edîb e û îmad e û em xwîne. Peyva min a domahîkê ew e rêz û silavet min bo xelkê min ê Duhokê û her wisa Kurdistanê hemiyê bi rêka bernamejê Fox ez gelek kêfxweş im ku hewa çavpêketin gel min kirî û zor spas bo hewa û kêfxweş bûm gelek memnûn.